Niha ez li Zanîngeha Rojava kar dikim. Di beşê ziman û wêjeya kurdî de. Ez di desteya akademîk de kar dikim. Desteya destpêkê min wek wek ders jî dan paşê ez hinekî piçikî nerehet bûm. Ez ketim di desteya akademîk de ji bo em pirtûkên zanîngehê amade bikin. Yek ji van pirtûkan ha nav lapê me de zimannasî ye. Di zimannasiyê de ez dixwazim pirtûkekê hazir bikim. Pirtûkek dîtir jî heye ez tê de kar dikim. Ragihandin, ragihandina giştî, ragihandina wek têgehên wêna çi ne, evna jî ez tê de, evna bêhtir di warê em karibin wergerênin yanî bêhtir tê de. Dîroka zimanê kurdî de jî ew jî ev jî bi xwe pirtûkeke ez tê de kar dikim ge ez vê pirtûkê amade bikim bi rastî. Em vî karê hanêkê di wek navend heye, navenda amadekirina çavkaniyên zanîngehê yanî wek divê jêr dibê neçeze yanî. Em tê de kar dikin. Em yên yên beşên dîtir jî wek fîzya, kîmya, matematîk, coğrafya, dîrok ew jî kar dikin. Ez di desteya akademîk de Yanî em karin zimanê kurdî di çi soranî û çi kurmancî her duka jî nêzîkî hevdu bikin di di riya terminolojî de yanî ji ber ku têrim bi soranî jêr dibê zarawa zarawasazî ne karekî yanî ne yanî milet giştî tê bi wek dibê dirust dike ev ya bêhtir yanî zimannas yan pispor ew tê de beşdar in. Em bi hêvî me bi rastî em karekî di mesela terminolojî de em zimanê kurdî hinekî pêş de bibin di asteke gikaribê meselen zimanê ragayandinê yanî zimanê ragayandinê gelek terminolojî tê de peyda bû. Meselen hinek ji me dibê govar hinek dibê kovar. Yanî em dibê ragihandin, hinek dibê rageyandin. Yanî formê formê têrm gerek bibe yek navbera me her du wek dibê zeravên sereke de. Mamoste ji xwe ev tara tê tijmêj dil vir ji destpêkê li vir yan tu nehatî vê tarê. Na wala ez zû der vir im ev heme bêje bû 12 salê me. Ez bawer dikim temenê xwe tev te dixwendinê dibir. Erê wala hemû. Berê te li ser xetê bû vê taliyê te hatî ji xwe. Li wê derê te dixwend li wê de xwendin tu temam kir. Ew vê dawiyê erê min şû li wir me Macisêr xwend li wê dê û doktora jî du sala min xelas kir. Ez pîreka min nexweş ket ez mecbûr im bêje werim vegirê. Niha tu roja xwe çawa derbas dikî mamoste? Walla roja min hemû bi xwendinê ye tama sibê ez diçime zanîngehê heya saet du. Zanîngeha Rojava? A a Rojava. A a. Beşê zimanê Kurdî tê destê de kar dikim. Navendek heye em pirtûkên ê zanîngehê tê de amade dikin. Em dinivîsênin înternet heye te dî gelek tişt hene. Em tê de kar dikin. Vedigerim mal li mal. A saet du du nî vilo ez tême malê. Wekî dî jî ez dîsa êvara Em xwendine û nivîsandine bi tişê Ji xweş 80 50 di warê govara dikir pirs hebû wê çaxê ez bawer dikim gela wê jî hebû tê bîran bi zehmetî heya digiya me heta xwendina wê jî qedexe bû yanî ne bi hesanî digiya mala ew çax tu sernivîser bû hîna tu karî dike? Belê na ez ew kar betal kiriye ji Ji 2006 hefta ve bêje me ez hew du kerî dikim. Lê ez tedî bi ragihandinê re me ez ez di govara de dîsa ji we re dinivîsênim. Lê bi rastî karekî xweş bû hinganî. Erê qedexe bû bi û te'mek wê hebû. Tiştê bi zehmetî tê jî xweşiyek wê jî heye bi rastî. Em serkeftinê ji bo we dixwazin gelkî kêfxweş in ku em te tenduristîk baş dibînin. Selamet be înşallah. Gelkî spas. Spas ji bo te mamoste. Saet xweş be.